fayde bide min û zirarê nedete, ji min ra vebêje. İsa silavên Xuda lê bin. Jê ra gotibû, ev çi ye? Vê jî ra gotibû, mirovek ji bo Xudayê xwe çawa dibe xwediyê teqvadariyê. İsa jê ra gotibû, ew karekî pir hesen e. Ji qelbê xwe bi dil û can ji Xuda hez bike. Heta jê tevere û qeweta te bigihîne ji bo rizamendiya vê emela salîh bike. Tu çawa rehmelê xwe dikî vila rehmet li hevnijandin xwe bike. Vê jî ra gotibû, ya seydayê xêr û qenciyê, hevnîjadin min kîne? İsa jê ra gotibû, zaroyên Adem tevîn. Paşê jî İsa silavên Xuda lê bin jê ra wiha gotibû, tişta ku nexwazî yek vilî te bike, tu jî vê lê xelqe. İsa silavên Xuda lê bin jê ra gotibû, ew karekî pir hesan e. Ji qelbê xwe bi dil û can ji Xuda hez bike. Heta ji tiverê qûweta te bigihîye ji bo rizamendiya vê emelê salîh bike. Tu çawa rehmelê Xwedê dikî, vilo rehmelê hevnijadinê xwe bike. Vê jê ra gotibû, ya seydayê xêr û qenciyê, hevnijadin min kîne? İsa silavên Xuda lê bin jê ra gotibû, zaroyên Ademê tevin. Paşî ji İsa silavên Xuda lê bin jê ra wiha gotibû, tiştekî ku tu nexwazî yek te bike, tu jî vê la xelkî neke. Tiştê ku tu nexwazî yek te bike, tu jî vî xelkî neke. Ev çax tu jî bo Xuda dibî xwediyê teqvadariya heqîqî. Rojekî Hezretê Ömer jî ji Ubey kurê ke pirskiribû, teqwa çi ye? Ubey Xwedê jê razî be. Rojekî Hezretê Ömer jî ji bo Ubey kurê ke pirskiribû, teqwa çi ye? Ubey Xwedê jê razî be jî ew pirs jî kiribû, ya Ömer, ma tu hîç dirêyekê da bê strî da meşiyayê çûyî? Ji dema Hezretê Ömer jê ra got, erê, ez meşiya me çûme. Vê ca vê jî pirs kir û jî ra got, baş e, te çi kir? Rojekî Hezretê Ömer Xuda jê razî be, hatibû xaniyê saadetê yê Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem. Vê çavên xwe wiha lê gerandin. Her der vîrtuala bûn. Li nav malê hesîrek hebû ji pelçimen, qesb û xurmeyan hatibû hûnandin. Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem li ser vê paldabû. Hesîra ziva û hişk şûna xwe di çerm û tenê mübarek û Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem de çêkiribû. Li gûşekekê malê bi qasî elbekê erdê cehe hebû. Li cem vê jî meşqekekê avê hebû. Bi bizmarê ve deleqandibû. Ha hemû serveta bê ew qeder bû. Di vê roja girava Erebîstanê serê xwe ji mezinê me fexrê kaînatê ra tevandibû û ketibû min hukmraniya wê. Hemû mal û servetê wê ji dinyayê ew bû. Çima dema Hezretê Ömer ev dît, keserek kişand nava xwe. Hem xwe girt, hestir ji çavên wê barîn û jî xwe girî. Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ji pirs kir, jê ra got, ya Ömer, tu çima digirî? Vê jî jê ra got, ya Resulallah, ma ez ê çawa negirim. Qeyser û Kisra da nav ni'metên dinyayê da qerqerq dibin. Resulê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem jî li ser hesîra hişk û hûla dijî, li serê razî ye. Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem dilê Hezretê Ömer xweş kir û jê ra wiha got, mirovên ku ji min nezîk mutteqî ne, vê ca ev kê dibin bila bibin û ew li qudretê jî dîbin bila bibin. Zuhdê Pêxemberê Xuda. Zaman hatiye ku hemû devlet bi rêzamendî û arzuyê xwe ketibin bin himayeya mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem.
Mezinê me jî vi serê heta bivî ser li tevahiyê Erebistanê bibû server û desthilat. Vî çi bi xwesta dikarî bû vê bike. Digel ku ew wiha hukmran bû ji dîsa vê li ser jiyana xwe ya sade berdewam kir. Vê tim digot ez ji bo Xwedê nikarim te feyde bidim û nikarim vê tim digot ez ji bo xwe nikarim te feyde bidim û nikarim te zirarê jî ji zer xwe bidim alî û rakim. Her wiha vê vedigot her tişt destê qudreta Xuda Teala daye. Zaman hat ku servetekî zehf kete destê wê. Kervanên deva û heştiran ji xezîneyan hatibûn barkirin û servet diguhastin û dianîn Medîneyê Münevver. Vê ew servet hemû li mirovan hewcekaran la belav dikir û jiyana xwe ya zahidane eynî wekî berê berdewam kir. Vê digot heke biqasî çiyayê Uhudê zêrin min hebûne ji bilê miqdarê ku ez ji bo deynên xwe bihelim ew netedene. Heke biqasî çiyayê Uhudê zêrên min hebûne ji bilê miqdarê ku ez ji bo deynên xwe bihelim ew netedêne. Wekî dîn min ew ji sê rojan zêdetir li cem xwe nedihiştin. Gelek roj derbas dibûn ji bo pehtîna xwarîna li mala mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem. Agir nedihat pêxistin ew gelek caran birçî radiza. Hezretê Ömer wiha persîva wê da û jêra got. Min çêlên xwe kom kirin û hemû dehn û bala xwe serf kir ji bo sitrê zirarê nedîm min. Vêca Ubeyb kurê kep jêra wiha got. Teqwa ev ye. Mütteqî ji hela manewiyê vê jî ji her kesê behtir ji mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem nêzîkin. Muaz kurê Cebel Xuda jê razî be wiha dibêje. Dema Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ez ji bo Yemenê vek valî tayin kirim ji bo oxira min bixêr bike ew hate bi derweyê Medînê şeref û hat ez li ser pişta heştirê xwe sivar bûm. Ew ji bêra we dihat. Paşî vê hinek şîret û wesiyet li min kirin û ji min re wiha got ya Muaz belkî piştî îsal tu hiç min nebînî. İhtimal heye ku tu verê ve mizgefta min yanî ji qebrê min. Çi dema vê ew peyv ji vê dostê xwe ya ezîz bihîstin yanî ji ber vê cudabîna ji Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem min bi huzun xemgînî dest pêkirî kir. Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ji min re got ya Muaz negirî. Paş vê berê xwe ra rêkê Medînê û wiha got ya Ömer negirî. Ma tu wê naxwazî bila dunya bu hemû ni'met û zevqên xwe vê civan ra be û bila axiret jî ji me ra be. Hezretê Ömer got belê ez dixwazim. Vêca Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem jê ra got ew wîsa ye. Dîsa di piştî hedîsê û bûyûrekê wekî vê misalê da wiha got. Dinya bû ciyê min lazim e. Nimûneya min û dinyayê dişebîhê nimûneya sîverekê. Ew di rojekî havînê da rewîtiyê dike. Li min sîha darekî xwe dîde ber sîhê paşî jî radibe bi rêya xwe ve diçe û vê li vêr dihêle. Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ji tirsa ku evê da qîyametê da hasaba ajar û ni'metên dinyayê bide tüm û daîm ji xwe wiha dua dikir û got Xudayê min jiyanekê bi feqîrtî bike para min. Mirinekê bi feqîrtî bike qismetê min û roja qîyametê ji min feqîran ra disa sax û hêşar bike. Digel ku temînata îlahiya hemû pêxemberan ra heye ku ev her biçin cennetê jî. Li belê hesabê ni'metên dinyayê û hesabê kevan peyaman Xudayê xwe ji mirovan ra teblîğkirine yanî jînekirine ji van tên pirsîn. Xuda Teala sûretê Araf
ayeta şeşan da vaha ferman dike dibêje helbet emî hesaba jivan mirovên ku pêxember jivan ra hatine şandin bipirsin. Helbet emê hesabê ji pêxemberan jî bipirsin. Tabîr û îfadeyan her wekî zuhd û teqwa û ihsanê wekî pêvên cuda cuda û hewmanê ne. Nezaketa pêxemberê Xuda. Hazretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem xwedî qelbekî ewqas nazîk tenik û hesas bû ku rojekê zilamek dîtibû vê tevkirî bi erdê. Simayê mübarek ew jî nişka û sur bû. Ew li cihê xwe mabû. Sahabe bile zûbez ew bi Pêxemberê Xuda çûbûn ew tiv xistibûn bin axî û weşartibûn. Paşî Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem dewam kiribû û bi rêya xwe vê çûbû.